Serpereştiya desteya çandê û dibin duruşmeya jingiyana jiyanê ye û abeseya wêjeyê ye, mihrecana wêje û hunera jinê ya çeremîn li ser heya madirojan hate ildarxistin. Di mihrecanê de şano, dengbêjî, govend, stran, pêşingeha şêwekarî, cil û bergên pêkatiyên herêmê hatin pêşkêş kirin. Duruşma jingiyanê jiyanê û alfabeya wêjeye ser asta Bakurê Rojavaya û gelek mihbanên me jî divê mihre festîvalê de hatine ji kobanîne ji min bijin ji Reqayîne. Em mihrecana me tiştê go îsal melê zêde kirî berê wêje bû, kurta çîrok bû û meqal bû. Îsal me nusûs mesrahiyê jî melê zêde kirine û tiştê fenî jî têdana weka resm nehet heye. Tiştê destatê de hene ê gujinê çêkiriye. Li gorî endamekê ji komîta amadekar ji Kursatî News daxuyanî go armanca wan ji daxistina vê festîvalê tago jing rengê wêjeya xwe ji civakê re derxe. Dixwazin di civakê de ji nû ve derxînin, ji civakê de ji nû ve weke rengê xwe bide. Ew jî bêtir ji ber go yanî jin ji hemû pêkateya tevlî bûne. Suryanî, ji Erebî, ji Kurd jî, ji gelek ji bajara, ji gelek devera wek meselen ji Kobanî, ji Minbijî, ji Tebqaş, Reqa, Evanan jî coşeke xwe wan hebûn, ew jî tevlî me bûn. Ji xwe pêkateyên ê cezîrê em behsa wan nakin, ji xwe bi xwe awanê, ew jî bi coş tevlî bûne. Tenê em dixwazin serkeftinekê mezin, piştgiriyeke mezin bidin van jina. Vê festîvalê di roja berdewam kir û taybet bi wêje û hunera jinê bû. Oldarxistina wê tê bi nêzîkbûna roja jinê ya cîhanî. Dara Berekat, Kurdistan News, Qamişlo.